Aleykum gelî temaşevana gelî guhdarên ezîz û delal. Ana ez bajarê Urmiyê ku girêdaye dewleta Îranê gora dostekî min ê herî ezîz û baş zarokî wî tev de dostê min û hevalê min in. Bi navê xwe Ebdullah Awaze ye Xuda Teala rehm û kerema xwe lê bike. Ez hatime ser gora wî ku wexta sax bû jî dostê min bû ez dihatim mala wî radiketim. Îso îro jî roja kedkarê Jê dibêjin îşçî roja kedkara ye, roja yekê gulanê ye. Em ana li ser qebra rehmetî Abdullah ne. Helbestek min li ser gora wî yazî kiriye, dixwazim ez wê ji we re bêjim. Bawerim gelek hevala jî ser gorê mirov û eqrebayê xwe yazî kirin. Helbesta min jî ev e a ku min yazî kiriye. Zarok û ehlê min li pey min kirin şîn. Piştî mirina min derbas bû bihar û havîn. Gelo kî tê ser gora min dixweyne Yasîn? Bi tenê me bê heval û hogir im. Bi rastî jî şereka gelek delal û pîroz e. Em carek din dibêjin Xwedê rehm û kerema xwe lê ke, Xweda efû bike, cihî behişta Xweda be. Kêmaniyî çi hebin Xwedê Teala lê bibûre ji rihê wî re El Fatiha. Xweda efû bike bavê we. Sağ ol.